پۆلیتبیرۆیا پارتیا دموکراتا کوردستان سووریا داخوانیەک سەبارەت ڕەواندنا جوانê bi navê Îdrîs Zohrab ji aliyê çekdarên PYD ve her wiha êrîşkirina li ser mala Hemrîn Ramadan li gundê Kurteban yê girêdayî bi bajarokê Girkêlêgê Rojavayê Kurdistanê ve belav kir. Di wê daxuyaniyê de pedekesê dibêje ji bilî kiryarên îstifzazî ji aliyê çekdarên PYD ve li dijî çalakiyên rewşenbîrî û xwepêşandanên aştiyan e û şewtandina ofîsan û danîna bombeyan li pêşiya ofîsan û astankirina jiyana welatiyan û bi taybetî endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û endamên enekesê çekdarên PYD bi zêdetirî ji 13 otomobîlan gundê Kurteban yê girêdayî bi bajarokê Girkêlêgê ve dûrpêç kirin û êrîşî mala endama Komîteya Şaxî ya pedekesê ya bi navê Hemrîn Ramadan kirin. Here li gorî duê daxuyaniyê de hatiye ku çekdarên PYD di dema êrîşkirina wan li ser mala Hemrîn tu rêz ji keçên kolûwê malê de bûn negirtin û hemû kelûpelên di wê malê de jî ji hev xistin û kertên mobaylan desteser kirin ku ew kar metirsiyeke mezin xiste di nava welatiyên wî gundî de. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di wê daxuyaniyê de dibêje ku ev ve kiryarên istibdadî hêjaye bêhtir ji şermezarkirinê û nakevin berjewendiya milletê Kurd û yekrêziya wan û li dijî sembolên Kurdayetiyê ye. Her wiha pedekesê di daxuyaniyê de tekeziyê li ser wê yekê dike ku ew kiryar û kiryarên berê yên dîktator û terorîst ji aliyê PYD ve me ji kar û xebata me ji bo bi destxistina mafê milletê Kurd li Kurdistana Sûriye ranawistîne. Hêjaya gotinê ku çekdarên PYD ciwanê bi navê Îdrîs Zohrab endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û ji ber re beşdarîbûna wî xwenîşandana şermezarkirina rêkeftina Saykis Bîko ya ku li ser banga enekesê li Girkêlêgê hatibû li dar xistin girtin û li cihê girtina wî qaxeza paşxistina leşkeriya neçarî bi awayekî qetandî hate dîtin. Her wiha û di heman rojê de jî grûpeke çekdarên PYD êrîşî mala Hemrîn Ramadan endama Komîteya Şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gundê Kurteban yê girêdayî bi bajarokê Girkêlêgê ve kirin. Nalîn Hesen Ark